Ji destpêka werzê xwendinê ya sala 2012 an ve Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê ji bo polên yek, du, sê bê temamî veguhest bo zimanê Kurdî û rêbazên Kurdî peya kirin dibistanan. Ji bo wan rêbazên PYD gelek rexin û redkirin hatin dîtin. Pisporên ziman û rêbazan gotin ku ew pirtûk gelek şaşitiyên ziman lê hene. Herwiha kesin ku ew rêbaz danîne ne li gorî pisporî û sîstema danîna rêbazan ya cîhanê ye. Herwiha dilgiraniya welatiyan ji bo nebûna zimanê Îngilîzî di polên yek û du û siyan de. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê jî xwenîşandan li dijî wan rêbazên PYD'ê li dar xistin û got ku ew rêbaz îdeolojiya partiya PYD û PKK'ê li xwe digire û rêbazeke fêrkirina îdeolojiya PKK'ê ye û ne rêbaza xwendinê ye. Gelo rastiya rexnên pisporan li wan rêbazan ta çi astê ye? Herwiha rastiya gotinên ENKS'ê ku ew rêbaz îdeolojkirî ne çi ye? Pirtûka bi navê Civak û Jiyan ya Pola Duwan ya di nav rêbazên PYD'ê de ji 108 rûpelan û heşt beşan pêk tê. Li gorî pisporên zimanê Kurdî, tevî ku ew pirtûk ji aliyê 24 kesan ve hatiye danîn, herwiha ji aliyê 14 kesên din jî hatiye nûkirin, lê gelek şaşitiyên rêzimanî û nivîsî hene û hejmara wan şaşitiyan bi destnîşankirî gehiştiye 109 şaşitiyên rêzimanî û nivîsî. Ji aliyê gotinên biyanî ve jî, gelek gotinên erebî û biyanî di navê pirtûkê de hene, tevî ku ew gotin ne pir alûz in û di civaka Rojavayê Kurdistanê de ew gotin bi hesanî bi kurdî têne gotin. Mîna, ref, qeyd, hewa, şexsiyet, defter, mecbûrî, esîl, meclisa gel, ders û gelek gotinên din ku hejmara wan gotinên biyanî gehiştiye 109 gotinan. Ji aliyê netekeziyê li ser nivîs û rênivîsê tevî ku 38 kesan di amadekirin û nûkirina vê pirtûkê de beşdar bûne, gelek gotin bi şêweyekî ji hev cuda hatine nivîsandin. Carnan jî di heman rûpelê de bi du şêweyan hatine nivîsandin, weke mînak cih, cî, perwerdê, perwerdeyê, mamoste bi aya mezin û mamoste herwiha gelek gotinên din jî. Ji aliyê wêneyan ve ku ew yek ji babetên ku rastî redkirin û rexneyê tên, ew yek weke nîşana îdeolojkirinê tê dîtin. Di rûpela 29 de wêneyek komek alên PYD û PKK hatine bilindkirin. Herwiha di rûpela 71 de wêneya Mezlûm Dogan ku yek ji damezrînerê PKK ye li gel alên PKK ye. Ji aliyekî din ve jî navên tu şehîd bûne û kesayetiyên dervî PYD û PKK di wê pirtûkê de nehatiye nivîsandin. Herwiha navên hemû taxên bajaran û navên kolan û dibistanan ji bilî kesayetiyên bi ser PKK û PYD ve tu navên din nehatine bikaranîn. Weke mînak di rûpela çardehan de zarok fêrî destnîşankirina navnîşana dibistanê dike û dibêje Dibistana Seretayî ya Şehîd Arîn, taxa Şehîd Rustem, kolana Şehîd Rojhat, Qamişlo Rojavayê Kurdistanê. Di rûpela 73 de hatiye ku bi berxwedana hevalê Mezlûm Dogan re wate Newrozê hatiye hemdemkirin, Mezlûm Dogan ji bo gelê me simbola berxwedana Kawayê hemdem e. Herwiha ramanên sîstema rêveberiya xweser herwiha ramanên awayê birêvebirinê yên partiya PYD û PKK derbasî wê pirtûkê bûne. Wekû mînak di rûpela 17 de sîstema hevserokatiyê hatiye şirovekirin. Ku divê ji bo her polekê xwendekarekî keç û yekî kur ji bo serkêşeya polê bêne hilbijartin. Herwiha gelek caran resteya li kantona me, di kantona me de komîteya taxa me, komîteya gundê me hatiye bilêvkirin. Ji ber wan rêbazên PYD bi hezaran malbat zarokên xwe neşandin dibistanan û bê xwendin man. Herwiha bi hezaran malbat ji bo xwendina zarokên xwe koçberî Şam û dervî welêt bûne. Herwiha metirsiya malbatan ne tenê ji rêbazên PYD û ne îtîraf bi rêbazên wê ye. Lê belê waneyên devkî ku ji aliyê gelek mamosteyên PYD ve ji bo xwendekaran têne dan. Tê de ew mamoste xwendekaran ji bo hilgirtina çekan û tevlîbûn di nava PKK û çekdarên PYD de han didin.